لەوێ دەبستانێ لە ڕۆژهەڵاتا پۆڵەندایê خوێندکار فێر دەبن کا مرۆڤ چاوا چەکان بکارتینەوەش بۆ ڕەوشێن شەڕ ئامادە دەبە. ئەتزانم دەبێ ئەس ji bo welatê xwe tiştekî bikim, ev yek min dike mirovekî baş û bi xweserbilind im. ئامادەکاریش بۆ زێدەبوونا ئەگەرێن شەڕ و بنپێکردنên هەواییە لەسەر وڵاتێ wan ji aliyê Rûsyayê. ئەو لەسەر بنگەها زانینا شەڕê Ukraynayê têne perwerdekirin. Hin ji wan ji Ukraynayê ne. گرنگیا بەشداربوونا دەڤان پەروەردەیان de fêm dikin. Ez nikarim bavê xwe re baxivim, li wir rewş pir xirab e. Her roj dron û tişt bi ser malê de diçin û em nizanin sibe dê çi şê bibe. Ji bo vê qonaxê nahsad xwendkar dê werin perwerdekirin. Herwiha hatiye plankirin ku xwendkarên din jî werin perwerdekirin. Xwendekar têne amadekirin ku bibin çavdêrên sînor, leşker, polîs û karmendên parastina sivîl. Ev kar pir daxwazî li ser heye moçeyên wan baş in. Polanda welatekî rojhilatê Ewropayê ye, endamê Yeketiya Ewropayê û NATO ye. Welat îsal ji sedê 4.8 budceya xwe ji bo parastinê veqetandiye. Sala borî ji sedê 4.2 ji bo vê pirsê hatibû veqetandin, yek ji sedemên zêdebûnê egerê serhildana şer e.